Rastiyan. Xemên me ji zindana jînê. Dema ku bûyerên Kobanê qewimîn bi hezaran ji xelkê wî bajêrî berê xwe dan sînorê Bakur û Rojavayê Kurdistanê û her mirovekî çenteyên xwe ku bi êş û derdan hatin giran bar kirin dan ser milê xwe. Di nav wan de hunermend jî hebûn ku dema ku li têla nerîn têlê bisk û tembûrê hatin bîra wan lê niha bûne têlê nehiştina xelasbûna mirovan. Dilo barke. Ji bajarê xewnan. Wêneyeke gelekî bi êş min dît. Li ser xeta trênê zarokekî biçûk sandewîşek rakirî. Dirûm rakirî. Dixwe wî sandewîşî û xuyayek zêdeyî birçî ye. Bê ku ez zanibim wisa çavê min li sandewîşê wî ket. Li ser nivîsandê bi zimanê erebî li min ê Nele li şer were. Bilindî tu çiyayî. Hunermend Teyar yek ji wan hunermenda bûn û dibêje ku wêneyên şer bûne tableyên hunerî û bingeha helbest û stranan û niha ji êşê dahênan derdikeve. Di wê çaxê de ez xistim. Xistineke xistineke bihêz bû yanî. Û ez bi ecizî hesandim. Lê ez dibêm ew xistina yanî ji piştî demekê bû hêzeke din, bû hunerekê. Me awazê çêkirin. Ew awazana yanî wek hemû dîroka Kurdan Ya ku bi nivîskarî hate mayîn, em dibên yanî belkî hinek ji ew êşa a mirovahî, ew êşa hane nediyar, ew êşa hane yanî ku wêneyan nikaribû ew ya wergeranda em ê bikaribine ji xelkê re û ji nefşên tê re ji pêşerojê re wergerînin. Min tîpê zimanekî nû kirin gerden. Bûyerên Kobanê bi hezaran çîrokên ku pêçayê bi êş û derdan di nav dilê xwe de veşartiye û çîroka hunermend Teyar yek ji van çîrokan e. Hunermendê Kobanê dibêjin ku ji wêneyên şer û wêrankirinê wê helbest û stran derkevin û di demek nêzîk de jî wê awazê vegerê saz bikin. Dilxwaz Behlewî, Rûdaw, Hewlêr.